Temeziyên jinên Kurd Minewwer Ezîzoğlu Bazan Şala sor a Gulgulî yal derdora stûyê nagihan Laçika reş a li ser porê jîna Emînê Temîzeyên rengîn yên jinên şervanên YPJ Çend temîzeyên li ser serê jinên Kurd ev çend salin rojeva tekoşînan jinan û rojeva cîhanê diyar dikin. Di roja me ya îro de sûret pirî caran ji gotinê bibandortir e. Hele jî ev sûret ên jinên Kurd bin. Bi rûyên bişirî li kamereyan dinêrin û hemû temaşevanan vedixwînin dîlana xwe. Dîlana xwe ya azadiyê, dîlana xwe ya serxwebûnê. Ev sê heftene cîhan bi duruşmeya jin jiyan azadî dihece. Bizanebûn an jî bêyî ku bizanebûn ka çavkaniya vê sloganê çi ye? Jin, mêr, zarok, pîr, hemû cihêreng ji her neteweyî, fikrî, çandî, olî, mirov li ser kolanên vê duruşmê berz dikin. Li derdora şermezarkirina kuştina jinan li dijî nîjadperestî û olperestiyê lehev dicivin. Di pêvajoya şoreşa rojeva de çapemeniyên cîhana Bakur jinên Kurdiyên li dijî Daişê şer dikin, bi çepik û pesindayînan derxistin ser ekran û bergên kovarên xwe. Jinişka ve jinên Kurd bûn parestvanê şaristaniya wan. Parlamenterê wan şalên ku jinên YPJ li derdora serê xwe dipêçandin, wekî sembola piştgiriyê li dora stûyê xwe pêçandin û derketin serdikê. Spasiyê xwe ji wan jinên tekoşer reşandin. Dokumenterên wan bi duruşmeyê wekî ku li rojeva tê gotin jin jiyan e, jin azadî ye diqediya. Lê ji bo wan ne pir girîng bû ev jin li ser çi bingehê şer dikirin. Ev jin daxwaza çi dikirin û çima dikirin. Heta gelek şîrove li derdora mêrên Daişê dihatin kirin. Wekî ku derdê van jinan tenê xelasbûna ji mêrên barbariyên wekî Daişê be. Ew li dû wêneyan bûn. Li dû wêneyên jinên ciwan û bi temeziyên rengîn. Ew tê negihiştin. Kabê ev temezî çimal derdora serê wan bû û çima rengîn bûn. Piştî jîna Emînê li Tehranê ji ber qaş û nedurustbûna laçika xwe ya reş hate bin çavkirin û kuştin, îran û cîhan rabûn serpiyan. Laçika reş ya bi darê zorê wekî sembola bindestbûna jinan, lê di esasê xwe de wekî sembola rejîma îslamî ya paşferû hat şermezarkirin. Di destê her kesî de wêneyên jîna, pirî caran bi navê mîna dihat bilindkirin. Bi kêfxweşî laçik şewitandin, wek nîşaneya piştgiriyê porê xwe kûr kirin. Ya ku jîna kuşt, zihniyeta rejîma îslamî bû. Lê ya ku jîna, wekî ku li ser gora wê hat nivîsin nemir kir, çi bû gelo? Ya nehişt ku tenê bê bi naxkirin û di çend rojan de bê ji bîrkirin çi bû? Li ser gora jîna helbesta Refîq Saber a bi navê min tenê nehêle, bahoz wê îşev min biçîne ku ji bo komkujiya Helepçeya nivîsandibû bi yek dengî hat strîn. Dema xwe pêşandan ji bajarê Seqizê û bi duruşmeya jin jiyan azadî li seranserê Rojhilat û dûre li hemû Îranê belav bûn, kesên ji ber hîcabê kuştina jîna şermezar kirin, negotin gelo çawa bû ku ev çirûsk li her derî belav bû. Bo wan neteweya jîna, bajarê ew jê hatibû, têkiliya navbera bindestiya neteweyî û zayendî nemijar bû. Jîna, heta bo wan ew ne jîna bû, mahsa bû. Jin bû û ji ber laçika xwe hatibû kuştin û hew. Li bajarê Silêmaniyê yek ji pêşengên felsefeya jin jiyan azadî bi 11 guleyan hat qetil kirin. Li ser serê wê laçika reş nîm bû. Nagêhan temezeyên xwe tim li derdora stûyê xwe girê dida. Temezeyên rengorengo bi kulîlkê heft rengî û çardem salî. Layıqê kenê li ser rûyê xwe û rûgeşiya xwe her tim temîzeyeke din roja nû pêşwazî dikir. Yek ji avakarên felsefe û bîrdoziya jin jiyan azadî di ronahiya sibehê de li pêş derê xwe bi 11 guleyan ji me hat girtin. Ka gelo ew temaşevan û piştevanên rojavayî Awropî ku şal û temêzeyên me ji bo outfîtê xwe re dikin modeyeke rojhilatî, ji bo kuştina nagihan dibêjin çi? Em dizanin nagihan ji bo tevgera jina azad, ji bo jina Kurd, jina azad tê çiwateyê. Yan jî berova jî vê, ev hemû ji bo nagihan dihatin çiwateyê. Gelo yên ku tenê li ser bingeha dijbermûna rejîmê û Daişê li çepikan dixin, dizanin an jî dixwazin bizanibin ev tekoşîn ji bo nagihan dihat çiwateyê. Yan ji bo wan heta ku Tirkiye nîv dost bê, temeziya nagihanê ya bi xwe ne pirsgirêk. Ger bizanebûna ku laçikên li ser seran û li dora stûyên jinên Kurd dike sembol bi felsefeya jin jiyan azadî ve girêdayî ye. Li ku derê dibe bila bibe, ji laçikeke reş jî dikarê çîrokeka azadiyê derxîne.